Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê Hevpeyvîna Arkê mijara me ya îro li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê her ku diçe aloztir dibe. Xelk ji şerekî li hin bajaran ditirsin. Bajar taxên Kurdan têne tobarankirin. Her wiha Kongra Cinêfê jî li dar e. Ji bo vê yekê jî me mêvandariya birêz Newaf Reşîd endamê Polîtbîroya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê her wiha nûnerê partiyê jî li Herêma Kurdistanê berêz tu bi xêr hatî. Xedar bê spas. Berêz destpêkê dê me behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê bikin. Tiştê ku li erdê niha tê qewimandin herî giring topbarankirina taxa Şêx Meqsûd ku piraniya nişteciyên wê Kurd in li bajarê Helebê we xwendina we ji wê topbarankirinê re çi bû wekû Encûmena Niştimanê Kurdî jî wekû partî jî? Wala mixabin yanî ji xwe rewşa Rojava bêhtirîn tê xuyalîkirin di meselê eskerî de berî Cinêf hez dikin rejîm jî û qiwên çekdar jî hez dikin muwazîna hinekî li salihê xwe her yekî bixwazî li salihê xwe û wilo fehm kirinê hatine fêhmkirin. Eva ya ji bo xatirê mewazîna bi qulpî ji bo bê qewet û deem ji ware li ser mêza guftugoyê. Tiştê ku ana îro dibê kesê sivîl re li hemî derî wek berê jî û beriya ana jî em timê wek Encûmena Niştimanî Kurdî jî wek partiyên her partîkî tevgera siyasî Kurdî Sûrî jî em dijî Îstihdafa medeniya bû û cê şermezariyê ye, cê îdanê ye. Ji kîja terefî bê, ji kîja aliyî bê, ji aliyê nîzamê bê, ji aliyê muaredê bê, ji aliyê PYD bê, ji aliyê çi kesê çekdar îstihdafa medeniya bibê û medenî jî bibin ji xwe re bikin wek Siyac wek dirû beşeriyê wek çi ji bo xwe pê biparêzin, ji bo etfa xelkê pê kesib bikin, ew jî li ba me ciyê îdanê ye, ji kîja layî bê, ji kîja terefî bê, ji kîja tevgerê bê. Hûn tên tohmetbarkirin ji aliyê PYD'ê ve, ji aliyê alîgirê PYD'ê ve em karin bêjin, hûn tên tohmetbarkirin destê we jî di nava vê kiryarê de yan jî topbarankirina Şêx Meqsûd heye. Hûn ji van kesan çi dibêjin? Wellha evaya mamoste ev ji xwedî tarê propaganda de ye. Diaya wan îlamî ye. Û gihane mixabin yanî mixabin li ser ragihandinê meriv tiştek bibêje gihane dereca tiştê nerast bibêjin heta ku xelk ew ji xwe bawer bikin û xelk jî ji wan bawer bike. Yanî evan biraderan ji xwe Gerekî PYD û hemû layêngerê xwe gerekî lêvegerekî ne. Lêvegerekî ji siyasetê xwe re, ji siyasetê xwe yê eskerî re, ji siyasetê xwe yê siyasî re li hemû tiştê xwe gerek in. Anha di encama de xerabî anî. Eva ku kirine propaganda û dibê em parastinê dikin û em wa dikin û em wa dikin hemû xerabî anî yek. Diwem. Yanî ev quweta eskerî ewa ku anha li Helebê û li deverên dê ne temamê xwe kurd e û ez karim bibêjim kêmî nîvî û belkî dikê sêyekê jî kurd e û ne bi navê kurdî ye jî û ew quwet bi xwe dibêje em ne bi navê kurda li wir in. Ev ya dibêjim belkî bêhtir ev şerê ku dibê ji xwe em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî Tu leşker û hêz û eskerê me me ne, çikî me tune û em ne di îtarê şer de ne heyanî em bikin. Cihê îdanê ye li ba me li kîja terefî bê. A duwem a ku dixwazin bibêjin terefek ji van etrafê çekdarî ê ku anha muşarik e di aliyê. Daxuyaniya PYD'ê jî her li nav van komên terorîstî de navê Encûmena Niştimanî jî hatibû. Temam temam ewa daxuyanî ji xwe Bersiva we ji war çi ye? Bersiva me bersiva me ji xwe ne hewcî bersiv bersiv wadih û serîh û xelk hemû dizanin. Encûmena Niştimanî Kurdî ne ne çekdar e û tu pêşmergeyên Rojava heta vê saetê ewan destûr nedaye ku derbas bibin. Ketaibê partiya tune ne ji kesî li ser erdê tune. Eva ya piştî dîayetê xwe kirin. Kurd ne mumessil in di Cinêv de û Kurd ne mumessil in û muhawile kirin û heta îro jî heta ew hewldanê dikin ku herin Cinêv war derneket dereca ku gotin Encumena Niştîmanî Kurdî ne mumesilê Kurda ye. Li ser ku dewlet û komê navdewletî hemû îtîbar dibikin mumesilê Kurda ye û mesilkî şer'î ye jî. Diwe ez hez dikim bibêjim ji xwe ev çîroka ku şerê ku dibê di îtarê tewafuqatên eskerî de dibê di deverê de wek min destpêkê digot di îtarê mewazînul quwa de tê hinek quwê eskerî tevlî hev in. Yek ji van etrafê ku ana di nav şer de ye ewa Cebhet el Nesra ewa rast e di Cinêv de ye bes ne di îtîlafê de. Ne ne beşeke ji îtîlafê. Dewem çişt ez dixwazim bibêjim evê PYD û vî eynî vî vî fesilî eynî vê vê bi dehê tensîq û arîkarî û teawun bi hev du re kirine ji Û bayan jî bi hev re derxistine. Bayan jî bi hev re derxistine. Destpêka şoreşê de û bi hev re şer jî kirine û bi hev re kirîn û firotin jî kirine ji Helebê hetanî tu bigihî Rimêlan. Û xelkê wêneyê wan dîtine, xelkê wan dîtiye li gel hev in, bi hev re rûniştine, bi hev re xwarin kirine, bi hev re daxuyanî derxistine. Ev a diayet ez dibêjim ev diayet li wan vedigerê, diayet xelk hemû dizanin û miletê me û hemû kes dizanê Encumena Niştîmanî Kurdî ne şirîk e û ne ne şirîk e û ne Bê eleqedar e jî ji vê vê karê ku dibê û me wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî jî me bê tirs û bê fedî me daxuyanî jî derxist me îdane jî kir me şermezar jî kir û zêdeyî wêna şermezariyê li ba me tune ye. Em bibêjin çi Zu'bî meselen şexsek bû di Cinêv di do de belkî Elûş e nizam kîjan ji wan e îro roj di mufawedata de Wek beşek eskerî di mufawedatê de û di îtarê evana îtîfaq bûne baş vera ez hez dikim vê jî hinkî zelal bikim hemî tevl û peyede tevl û peyede hemî çekê wê destê rejîmê di nav wan de heye û rejîm saeta ku dixwazê wan Şerek li nav wan dike bera hev dê û saeta wan vekişînê divekişînê û zêdeyê carekî wek nimûne zêdeyê carekî çêbûye ji ji muhafeza Hesêça çêbûye heta li Helebê derketiye yanî evana nabêjin temamê van çekdara hemû zilamê rejîmê ne bes kesin hene muxtereq in rejîm museyter e di bin kontrola rejîmê de. Baş e. Carek din war ser vê tohmeta ku yan jî propaganda wek tu ana nav lê kir PYD li dijî we dike yan jî ji bo berjewendiyên xwe sedem yan jî sebeba sereke reîsî ji vê yekê re çi ye? PYD çima wilo dike? Wela ez dibêjim sedema sereke di nerîna min de feşel anî. Di hemû şêweyî feşel anî. Feşela çi siyasî? Feşel, feşela siyasî a sereke bû. A eskerî jî feşel aniye. A feşel jî eskerî tiştek li ser erdê rast e, tiştin henin hûn bes xisara wê bêhtir e. Yanî di mewazînê feyde û xisarê de mewazînê feyde û xisarê de tu kengî bibêje te feyde kiriye ya tu xisirî wexta ku feyda te bêhtir bê, sûda te bêhtir bê ji xisara te. Xisar aniye li ser erdê jî xisar aniye heta vê saetê û îro roj wek ew jî di îtarê propaganda de ye. Xelk dibêjin kurd e, ewana nabêjin em kurd in. Ewan rojkî negotiye em kurd in, dibê quwat hêza demokratî Sûriya Demokrat ew dikin. Bes hinek henin, etraf in, erebî henin ji bo kurda tewanbar bikin, dixwazin çitê dibê têxin stûyê kurda de û em jî ev biraderane jî alîkariyê dikin. Dewam çişt di di siyasiyen jî feşilîn heta vê saetê dihesibînin ku Encûmena Niştîmanî Kurdî ew e a ku bûye sedemek ku nikarin herin Cinêv di do jî û Cinêv sisê jî û nikarin herin ji derve jî. Heqîqeta wê ne ev e. Heqîqeta wê a her ez dixwazim bi dengê bilind jî bibêjim girêdana wa bi rejîmê re ye. Heta anha xwe bê eleqedar nekirine ji rejîmê û dixwazin xelkê qaneh bikin. Wek vê propaganda anha îro roj li Helebê dibêjin Encûmena Niştîmanî Kurdî bi war bi van çekdara re şerê me dike. Wek wêna jî dibêje Encûmena Niştîmanî Kurdî nahêle em herin ji derve û nahêle û rojkî jî hemî rêkeftinê me kirine. Rojkî jî me negotiye vera. PYD ne amade bê bilakis em dixwazin her kurdekî, kurdekî serbixwe jî hazir bê di Cinêv di do de piştgêre ji me re û qewete ji me re û hêze ji me re û dame ji me re. Bes ewan ev biraderana divê baş fehm bikin û xelkê wan û layingerê wan jî û miletê me jî fehm bike sedema herî esasî Ne Encûmenê Niştîmanî Kurdî ye, ne amadebûna wan li Cinêf di do jî û Cinêf sisê jî û çend Cinêfê dî jî çêbin hetanî ku girêdana wa bi rejîmê re û yek sedemê esasî ye ji ber vê yekê feşelê tîne. Baş e me werin ser bajarê Hesekê, ser rewşa meydanî ya bajarê Hesekê. Xelk di wê tirsê de ne yan jî wekû îşaetekî yan jî tiştekî derket ku şer di navbera Alîgirên rejîmê û YPK'ê de beşê leşkeriyê PYD'ê de çêdibe. Xwendina we yan jî we çawa ew yek dî? Ew jî çi ji xelkê xwe re dibêjin? Ême ne ji xelkê xwe re, ew ji xelkê me re dibêjin. Parêzgê Hisiça got, Ehmed Zeal ji xelkê re got û bi dengê bilind dibêje û wezîrê wezara û berpirsyarên gotên Ziyaret dikin muhafiza Hisiça hetanî bi Dêrikê û civat û karê ku dikin û xwepêşindanê ku de'm û teîd ji nizamê û Hesen Nasrallah re di hemû deverê me de dibin. Evaya heme ji xelkê re bi enwanek pehn dibêjê heme di îtarê propaganda de. Hemû di îtarê Carna tewafuqat in ba wan. Carna dixwazin car carna. Eva ya meseleyê eskerî ne. Ser ku ez zor fehm nakim meseleyê eskerî. Carna dihisin nîzam dihisê dihisê tema dikir PYD hinekî lingê xwe zêdeyî jê re tiştê jê re mesmûh rada. Îşaretê didê hêza xwe û qewetê xwe dibêjê. Wek bi erebî dibêjin Wan bisekinîne, wan bisekinîne firket ez in ji war gerek. Û di vê îtarî de paş wê dîsa li hevdu dirûnin em dibînin jî û elam jî di ragihandin jî dibêje hevdu dirûnin digihin tewafuqata û fewasila û hudûda ji hevdu datînin di îtarê tefahumata de. Ew şerê ku dibêjî piştî wî şerê. Şanogerî ne mesrehî ye. Ne ne Ji xwe me mesela ez dibêjim yek jê canibek jê ev heye ji ber taawuna wan û alîkariya wan diyar e nema nependî ye yanî ji her kesî ve diyar e. Erê ew dibêje bera ew bibêje heta sibî bibêjin. Berpirsyarê wan bibêjin heta sibî bes diyar e ji her kesê me ve ew eleqadar in. Car carna gerekî wê ne ji wêr ji war lazim e car carna jî rejîm dixwaze çavê sor nîşa wan bike. Yanî mebesta te kaxez in, kengî der, kengî şûn. A kaxez, temam in. Piştî wê na, piştî wê çavê sor nîşa wan dike, dibê ev qeweta te ye, ev tu bi hev qasî, ev hicmê te ye, zêdeyî vê na nabê tu nigê xwe radê. Baş gotin hene erebê mentiqî wan ser xwe qebûl nakin yanî. Her ereb wan wek wan kurd dibînin, wekû kurd dibînin. Erebê mentiqî wan ser xwe qebûl nakin ji bo vê yekê nîzam dixwaze tiştekî ji bo wan ereban. Ew ji xwe ev jî belkî nuqtak ji nuqata bê. Di aliya eva ya du aliyê wê hene, du canibê wê hene. Canibek jê rejîm ji war dibêjê Timî dayîn bira di bin metirsiya ino ez xwediyê qenciyê me li ser te, ser ku milet te qebûl nake jî va ez te ferz dikim ser wana. Ji aliyê dî de jî canibê dî de jî ji ereba re dibêje ez neçar im. Ez neçar im. Ez çi bikim wextê ez nekim vê nabware divê DAIŞ bê vêdê divê wa bê divê wa bê DAIŞ wê malê we talan bike eleqel hûn karin bi hevdu re hedekî û mueqete û di vê îtarê hanê de ez dibêjim ew jî tefahumata de ye ne ne ji dervî tefahumata ye qet çişkî ji dervî tefahumata li ser erdê nebûye ji dûrî kontrola rejîmê. Birêz me navberekî pisîn careke din li te vedigerin, temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe birêz Newaf Reşîd. Birêz beriya navberê jî me behsa wê mijahid kir, behsa bajarê Hesekê yan jî rejîm. Egera wê yek heye rejîm ji dev PYD'ê berde yanî destê xwe ji pişt rake, piştevaniya yê bes bike. Dibêjim rejîm di vê demê de hîna nekehî wê qonaxê. Kinga wê bigihê qonaxê em nizanin. Bes heta vê saetê hîna gerekî wê ye, hîna bi hacetî wê ye û vale hemandinekî dike jê re. Li deverê kurdî heme pişta xwedayiyê de hêzek ser erdê, qewetek ser erdê heye ji bedêla wê diparêzê û ji bedêla wê xelkê jî eqûbe dike. Xelkê ku di mefhûmê wan de, di mentiqê wan de Zimandirêjayîkî jî dike li ser rejîmê û li ser ewê tê girtin jî bi destê wan tê girtin. Yanî li hemî alî parastinê dike û parastina neft û mesalihê wan û genimê wan û hemû tiştê wan jî dike di hemû alî de. Hetanî riya ku diçe sahil û muhafiza Hisiça behrkiriye kesî behrkiriye. Navbera wan de di tarê tefahumata de ye û ew tefahumatê îro tewafuqatê ku di hundirê ji bo tewafuqat û tefahumatê ku di hundirê Helebê de ana navbera qoyên çekdar de çêdibe no dijî mesela kurdî qewetek kurdî ne û şerê wan dibe eynî wê tefahumat ser wan rêya jî dibe ji bo genim û pembo û xêrat bikine sahil eynî wan tefahumata. Di wî tarî de û nîzam heta anha hîna museytere li ser hemû deverê Sûriya di bi şiklekî ji şikal e. Beriya wan li ser mijara we ENKS'ê û Îtîlafê û Kongreya Cinêfê, gefxwarina li serkirdeyên ENKS'ê li Qamişlo li ser dîwaran nivîsandibûn û ew çawa xwend? Me xwendina wê na. Wateya wê çi bû di vê demê de? Wateya wê hemû di îtarê întîqamê de ye. Rihê întîqamî ye. Tirs li ser wan kesa heye? Walla ma. Li ser destê wan kesan bêne kuştin yan na? Walla ez tirs wê tirs helbet hebe. Yanî ji ber çima wê tirs hebe? Û ev ne ji mesleha wan e jî. Ev dê derxistin ê ku derxistiye jî ne bi berjewendî kurdewerî derxistiye. Ji ber anha ku derbek ji ezmana jî li wan keve PYD berpirsyar e. Û dinya û xelk û qiwên siyasî kurdî û hemû hêza û hetanî sefarat û konsulyata em dibînin Tev dibêjin îro hinek dî jî derbekî li wan xînin ji destê ji wan tê xwestin. Metirsî çi ye? Metirsî îro roj çar pênc qewet hene, çar pênc xelkê xerab henin. Zêdeyî du sê çar qewetê eskê Sotoro heye, rejîm heye, Mihemed Faris heye, PYD heye û çitikî bi rastî gelkê xerab e. Wavaya Û li ser vê yekê sekinîne wek wana kesî? Ema wek ana ke em kesê em ê helbet bisekinin û em sekinîne jî û zêdeyî namakî û zêdeyî me daye bes çitê ku ji me hatiye. Zêdeyî wê li ba me tune bes me îdane kir û me şermezar kir û me xelk pê agehdar kirin, me dinya pê agehdar kirin û me quwê Kurdistanî pê agehdar kirin û li ser elama jî em dibêjin û hûn jî bêtexsîr in. Ev ez zêdeyî vêna tune bes bi rastî jî çiştekî gelkî xerab bû. Evaya ket hala teracuekî de bi sala. Sala hêviyê ku piçekî hegel cem xelkê çêbûn carna digotin de yela kurd in, kurdê ku îro roj herê ser dîwara deynê yekî xayîn bike, yekî emîl bike ji ber ku ne wek wê ştexiliye. A duwem nuqta gelkî muhim tu dirê Tu diçê ê min min wilo tisewirand û ez anha jî ser vê ragihandinê jî dibêjim min teweqaa min min digot gerek ewailê şuhedaa nema qebûl bikin bes îhana şuhedaa bikin yanî her yekî jêr bibêjê û tu bê wela siyaseta te çewt e siyaseta te tu şaş şixulî bêjê tu dijî şuhedaa yî weke eno şuheda ji xwe re dûrî xwîna wan û dûrî tedhiya wan û dûrî tedhiya malbatê wan Ca bigê dereca ku ticaretê jî bi xwîna şehîda bibe û pê xisûmê xwe pê xisûmê xwe tawanbar bike, eva ya bi rastî hala gelkî xerab e. Baş e em ê Ji esefê ye. Baş, em ê werin li ser mijara hatina Riyad Hicab ji bo Hewlêrê çi hebû di nav de? Çi li cem we hebû? Tiştekî wisa ji wê nehat ragihandin. Riyad Hicab wek xeyrî xwe, wek hemû kesî hatina wî li Hewlêr pêwîstiya wê heye. Ew dizanin Hemî îtîlaf û hemî opozisyona erebî dizanê merkeza qerara kurdî ye û Kurdistana Iraqê û cenabê Serok Berzanî bûye hevbeş, bûye şerîk di qerara Koma Navdewletî de û tên gelek cara şêwr û aqil jî jê digirin. Li ser vê gişî di vê qonaxa hanê de ev qonax pêwîstiya wê hebû ji ber ev Tiştê ku derketin li ser deng û kesên şofînîst û kesên erûbî û kesên esbewî derketin ser mesela kurda û şeraketa kurda û derketin pêwîstiya wê hebû û bibêjê bê mewqifê xwe bigihînê û ji cenabê serok re jî û ji mumesilên Encûmena Niştîmanî Kurdî ê peywendiyê ji derve di vê de bi wan rûniştin, hevalê Doktor Hekîm bi wan re bû baş xistin sûret de nû ne ev dengê derdikevin ew in ê ku temsîla quwa erebî û opozisyonê dikin ev tekîdek baş bûye. Û di vî îtarî de dibêjim hatina wî cihê di rehetiyê bû, cihê şehnaziya xelkê jî bû. Hinek rehetîk jî li ba xelkê çêkir. Jînê helwesta enekesê derbarî Zewbî helwesteke xurt bû yan na? Helwest xurt bû û divê xurttir jî bibê. Divê xurttir jî bibê ji bo bibê nebê bibê wek radehek bi erebî dibêjin ji xeyrî wê re kesî dê neke û bi israr jî anha Wê bi eda wî nabê tê de bê û çi kesê wek wî jî bike nabê temsîla opozisyonê bike û temsîla Kurda bike di hundirê we. Gelek etraf çavdêr dibêjin yan jî xelk dibêjin di nava tevgera kurdî de ne di nava enekesê de dixwestin hûn li ser vî weterê hankê lê xistin dixwestin xwe ji nava îtîlafê bikişînin. Ev sedem sedema yê çi bû? Wela sedema wê Ew ê ku digotin ji ber ew ne tê de bûn digobera bikişin. Dibêjim ji bo dengekî û du denga û sê dengê wiha ne babetê wê ye ku em ji ber em ne em li cem wan e, em şerîkê wan e. Wek ew li cem me ne em li cem wan in. Û bi talî nabe em ji wan re bibêjin wela em ê bikişin û her saetê em ê bijin em ê bikişin. Ji ber em tekîdek Gelkî muhim û giring heye şeraketa me di opozisyonê de bi dijatiya nîzama qem'î a 60 salî bê istisna hemî mukewinatê Sûrî bîma fîhum mukewinê ku rejîm bi xwe jê cera em di heqê wan de kirine û em jî Kurd Beşa beşê herî mezin behra me bû. Dibêjim û a di duwem çişt şeraketa Kurda di Sûriya pêşerojê de. Evê dinî tu ana bibêje wela divê di bin vî şert û mercî de bê ez ê hebim, di bin vî şert û mercî de nebim sibêhê ew ê ku dibêjin bela bikişin bela xêz û qewetê û yekrêziyê çêkin ji Kurda re li ser erdê. Li ser erdê hêz û qewetê çêkin û bibêjin ji opozisyonê re jî û ji rejîmê re jî bêjin aha va em kurd yek in û sibê em ê di întîxabata de û sindoqa û bi şêweyekî demokratî em ê mafê xwe jî bikin. Baş e gelek gelek dibêjin hin aliyan yan heman aliyan dixwest riya xortan re jî vê yekê jî derbas bikin û dextê li ser encûmenê bikin xwe ji nava îtîlafê bikişînin. Wala spas ji bo vê pirsa te. Ji ber ji me hat xwestin wan xorta me ji wan re jî got. Xorta ji xwe rêza me ji her kesê ji her kesê ku mesaiya bike ji bo yekrêziya. Xort jî xort jî beşek beşek serekî ne di di miletê me de û ê ku pêşerojê îtîmad ser wan dibe. Bes hinekî şaş çûn di tesewira me de di nerîna me de. Şaşbûna wan Dibêjin di yek dirûşmeyê xwe de dibêjin dibê divê Kurd di Encûmenê Niştîmanî Kurdî ji Îtîlafê bikişê û ji Cinêfê vegerê û biraderên din jî divê ji Heyetû Tensîq bikişê. Me ji wan re. Hinkî teshîh jî kir, me got ne Heyet Tensîq, Heyet Tensîq çû bû bû kevn, bû madî. Bibêjin rejîmê, bibêjin rejîmê. Ev yek. Duwem çişt, me got ji bedêla van herdukan hûn bibêjin, bibêjin bela Kurd vegerin rêkeftinê xwe. Sê rêkeftinê sereke hebûn. Hewlêr yek û di do û dihok. Bela Kurd li hev bikin. Li hev bikin de yê xala yekem û dûv re piştî li hev bikin xwe bikin hêz û qewet bala her beşekî jî eynî li cihê xwe jî bê nema mişkile heye bes divê bi zelalî ji xelkê re bibêjê êma em li gel rejîmê. Zemînek baş ji vê girtine. Dîmistora dibêje veguhestina siyasî, întîqala siyasî nêzîk e. Xwendina we jêr çi ye û ev yek tê wateya çi yekê? Me carek dî jî belkî me got bi dawî hat krîza Sûrî. Komê navdewletî wek min berê jî me zêdeyî carekî digot tu dewra Sûriya bi opozîsyonê, bi rejîmê, bi hemî mikewnatê wê dewre di berdewamî û dirêjkirina krîza Sûrî de nebû. Bêhtir lîstikvanên dî hebûn. Herêmî duwelî. Herêmî duwelî lîstikvanê dî hebûn. Ew lîstikvanê duwelî gihane qonaxekî divê bi dawî bê. Ev zêdeyî berî Cinêv sê jî ev sinyal hatine ji xelkê me re û ji me re û ser ragihandinê divê bi dawî bê û çareseriya siyasî tehdîden divê Bê Esed ya bi Esed? Dijim wê bê Esed bê ji ber ku herbet mêze berxwedanek e. Berxwedanek e rejîm jî wê berxwedana xwe bike û heta îro jî dibêje divê hebê bes wê opozîsyon jî qebûl neke. Wê koma navdewletî jî bigihê qonaxekî divê çareserî bibê. Wê wê çaxê çareke dî ji beşa ji rejîmê re bê dîtin, ji Esed re bê dîtin. Hilbijartinên parlamentoya rejîma Esed em karin bêjin bi nav bikin ne tehediyek ji Cunêfê re, ji Kongreya Cunêfê re? Darxistina wê di vê di vê demê de? Ne tehediye bi qeder ma dîayet e. Ji bo ji xelkê re bibêjê, ji xelkê xwe re bibêjê hinkî carek dî Manewiyat bi erebî dibêjin. Manewiyatê xelkê bilind bike ino ez heme û el ser erdê me û ez karim întîxabata bikim ser ku em gişt zanin mubaşer yanî wek dibêjê li ser erdê tune nikarî deynê ku sibî peyede peyede tenê problema çêkê nikarî mihafiza Hesiçe de deynê. Wê çawa întîxabatê birlemanî çêkê û ev yek a duwem Ku çêkê wê bê xuyanîkirin mana xwe ji xelkê re bibêjê. Heger çêkê mana xwe fe'len wek destpêkê jî min got museytere li ser xaka Sûriye hemûyî. Bes ez dibêjim wê ne tehedî bê bi qeder ma yek ji kaxetê wê destê wê de bin li ser mêzê. Wê jî bidê lêstkirin ka çawa îro roj şerê li Helebê jî dibê ew jî yek ji wan kaxeta ye pê dilêzê. Opozîsyon dibêje bê Esed Û Rûsya jî dibêje bi Esed. Wê ev yek çawa çêbe? Dibêjim wê Rûs wê mişkile li ba wan tune bê heya bigihên derê ji xwe wê ji heqekî wê tebî ye wê textê bike heya dawî. Bes bigihê dawiya wê Esed bibê wê çareserîk siyem çareserîk cuda ji va her du çareseriya wê bê dîtin. Wê awa bêyî Esed Çareserîk bibe bi şêweyekî şêweya. Gelekî spas Birêz Newaf Reşîd, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ku îro di me re beşdar bû. Gelekî spas. Spas ji bo te jî. Belê temaşevanên hêja spas ji bo heta niha we li me temaşe kir. Her şad û bextewar bin.